Gerek Kurdê Anatoliya Navîn bizanibin ku rolê PKNê çi ye, mana PKNê çi ye, ji bo çi PKN hatiye damezrandin. Yani PKN ji bo asîmîlasyonê, ji bo ku çand û kultur zimanê me wan de nebe PKN hatiye avakirin. Gelê me gerek ve baş fam bike. Niha ez terim welêt têm ez dibînim ku oto asîmîlasyon dest pê kiriye. Yani hewce nake kesek me asîmîle bike. Ji ber ku miletê me xe bixe bixe asîmîle dike. Ziman diçe, kultur diçe, giran giran êdin em wan de dibinî. Pekan jî di vî alî de rolekî baş dilîze. Li hemberî asîmîlasyonê, otoasîmîlasyonê disekine û çi dikeve ser milê xwe bi dil û can ê dike. Daxwaziya me ji miletê me ma bawer bikin ji me, ma alîkarî bidin me, destek bin ji me re. Em jî va karî baş bimeşînî. Yani ez dixwazim vana bêm gelê me re jî gelek silav û rêz spas.